Ez ê tiştekî din bêjim li ser vê mesela rêkeftina di navbera wan her sê welatan de. Proseya îmzekirina rêkeftina di navbera Tirkiye, Swêd û Fînlanda de weke ku her kes ji derve de dibîne rehet derbas nebû yanî bi problem derbas bû. Problemên cidî çêbûn berî ku rêkeftin çêbibe. Me hinek nehîniyên wê rêkeftinê bi dest xwe ve anîne. Gotûbêjeke gelekî cidî di navbera wan welatan de çêbûye. Berî îmzekirina wê rêkeftinê, Tirkiye gelekî israr kiriye ku di maddeyeke, maddeyeke taybet di rêkeftinê de hebe, di wê maddeyê de jî were nivîsandin ku YPG û PKK terorîst in. Erdogan bi xwe li gel Serokê Amerîka Joe Biden axifiye ku ew madde derbasî nava wê rêkeftinê bibe. Lê ne Swêdê, ne Fînlanda, ne jî Amerîka daxwaza Tirkiyê qebûl nekirine. Meselen Amerîka YPG rê terorîst nabîne, YPG weke hevpeymanekî sereke di nava HSD Hêzên Sûriya Demokratîk de dibîne, alîkariya YPG'ê dike çi lojîstîkî, çi maddî, çi jî eskerî. Bêguman ev jî gelekî li zora Tirkiyê çûye lê di bin zexta Amerîka de Tirkiye neçar bûye ku wê rêkeftinê îmze bike. Ne tenê îmze bike, ji xwe re weke serkeftinekê jî bibîne. Medyaya Tirkiyê ji duh de pê re mijûl in ku çawa di wê rêkeftinê de bi ser ketin lê bi ser neketine. Tiştekî din jî bêjim, Wezîra Derve ya Swêdê eşkere got, Wan serê xwe ji Erdogan re neçemandin. Ann Linde. Siyasetmedar û kesayetiyên Fînlandî û Swêdî Kurdên Rojava û YPG'ê terorîst nabînin, hem di warê lojîstîkî de hem jî di warê siyasî û eskerî de alîkariya bi rengekî ji rengan alîkariya Kurdan dikin. Wezîra Perwerdeya Fînlanda û Seroka Grûpa Çepan di Parlemana Fînlandî de eşkere dibêjin ku ew ê piştgiriya xwe ji bo Kurdên Rojava pêşkêş bikin, ji bo ku mafê xwe bi dest xwe ve bînin, ew şerê terorê dikin ji ber ku Kurdên Sûrî ne terorîst in dibêje. Serokê Fînlanda dibêje nedibû navê YPG'ê di protokola wan û Tirkiyê de hatiba nivîsandin. Bi tu awahî ne bi dilê serokê Fînlanda Sauli Niinisto ye ku navê YPG'ê di protokolê de derbas bibe. Ew dibêje welatên NATO alîkariya YPG'ê dikin û YPG terorîst nabînin. Li aliyê din Wezîra Perwerdeya Fînlanda Sigrid Anderson ku di heman demê de seroka Hevpeymaniya Çep e twîtek belav kir, got, Fînlanda piştgiriya maddî ji bo YPG û PYD pêşkêş nake, lê ew ne terorîst in. Berovajî wê yekê wan şerê terorê û şerê DAIŞ'ê kirin û hevpeymanên Amerîka ne. Seroka Grûpa Çepan jî di Parlemana Fînlandî de Jussi Saramo got, Protokol ne bi dilê wê ye, nedibû navê Kurdan derbasî wê protokolê biba. Ew ê piştgiriya YPG'ê û mafê rewa yê gelê Kurd bikin.